Sebaret bêkariyê li şarêt me ye çil Zaxo, çil Dihokê, çil Erbîlê, çil Silêmaniyê rastî ji heve vedigerit nebûna sendîkayên taybet, kargehên taybet yê ku zengîn vekin yan desthilat vedikitin yan desthilat harîkar bit ku wan kargeha vekitin. Rastî jî wextî genç ji qutabxanê debistanê xilas bitin mînit betal ji egerê çi ji nebûna sendîkên taybet aborî ji rastî ji vê dawiya pênc sala aboriyê te gelek gelek kartêkirin kiriye ser miletî ser gencan bi taybet genc ciwan pitir bêşûl in yê li kafê ne rûniştî ne. Ev e bû egerê ku xemgîniyek peyda bitin, xemokiyek di nav genca de peyda bitin. Bêkariyekê ji wan diyardê cîhanî ye. Yanî ne tenê li Zaxo heye yan li parêzgeha Duhokê heye, li seranserî cîhanê ev diyardeya heye. Bes li her welatekê astekê heye an jî rêjeyeke heye. Lê eva ku niket welatê me de hey rasta bêkariya hey dîfan amarê ne fermî rêja bêkariyê bi taybetî li parêzgeha Duhokê berev bilindî bilindbûnê de çin. Bes lê ew amare ne fermî ne. Bi gor dîtina min weko aborînasek ez dibêjim fikiriya evana ji karkeftî ne an ku atil in. Çunkî pênasa bêkariyê de ew kes e bêkar e ew ê ku hêzê şiyanên eqlî û yê cesedî hebin û li karî bi ger heta kar bi dest nekeve dibêjin vî bêkar. Lê ya ku atil yan jî ji karkeftî ew kes e yê hêz û şiyanên eqlî û cesedî hebin bes beramber kiriyeka kêm kar neke tu dibêjin evî bêkar. Yani cewaziya heyk navbeyna atil anil emel û herdîsan jî yan jî betal e. Heta nûke me ferq nekire navbeyna her du bêkarî û betalê de. Eger şêweyekê giştî em sehkînê rast e dahatê bajêrê Zaxo gelek e belê ku boçî gencê bajêrê Zaxo mifayî ji vî dahatî nabînin ji ber çend egerek a. Êk ji wan egera ku ew dahate naêt bo bajêrê Zaxo belkî bo çendîn bajêrên dî yên herêmê diçet. Lewma genc dê sehkiyê pitir ya ew cihên dahat jê têt fermanberê wana ne xelkê Zaxo ne hatîn damezrandin. Lewma ev e gazindeyeke nav bajêrê Zaxo de hey. Her wesa gencê me Pitir ya wana derçûyên zank û peymangehan in dibit wana nevit yanî ji xwe şerm bikin hemî karan encam bidin an jî biçin ber desteyê kesekê nexwendewar şûl bikin an jî her karekî dî yê giştî bikin şerm ji şahida xwe û karê xwe dikin û. Elbet rêjeya bêkariyê li Herêma Kurdistanê rêjeka zûr e lê û taybet jî Zaxo de lê nayê te em neçin çi datayê fermî berdest nîn ku em bêjin. Lê wekû diyar ku salane pitiriya qutabî zankoyê dere çi ku çi teînat çi karek bi wan nayê te dîtin û wekû dîtir kertê taybet de jî çi planek hikûmetê nîne ku li vî kertê taybet bişitin pêş bixîtin ku pitiriya ew ew qutabî û ew xelkê betal bişitin lê kar biketin û xaleka dîtir ku bo cihê hindê jî yanî çi planek li gel kompaniya nîne kompaniyê biyanî wekû tîne Kurdistanê gelek ji wan kompaniya amilêt xwe Gel xwe tîn ev jî cihê daxê dibitin planek hebîtin ku pitiriya wan karmend û karmend û bêkarêt ku kar nebît li wan kompanya û kargeha kar biketin.